Te teabî? Te çi qas teabî? Pir teabî. Pir teabî? Te niha ku yanî te dixwazî vegerî mektebê xwendina xwe bikî? Di demekê de ku xwendekarên dibistanan bi kêfxweşî bawernameyên xwe werdigirtin û vedigeriyan malên xwe. Dengê amûrên kargehê di guhê Nîhadê 11 salî de deng vedida. Ew neçar ma ku şûna dibistanê li kargeha hesin û pêwêsê kar bike. Di jiyaneke dijwar de ku ji temenê wî ya biçûk mezintir e, niha ew rojane 12 saetan di nav karê giran û amûrên tûj de derbas dike. Dor çûme mektebê, cam ber mektebê re kirim gare bişixule. Îjbûr bo bo min teban ez jî burî xwe tenê xwe şebin, dor şixulin perî xwe jî tînin ma. Dixwazim vegerime mektebê jî hez dikim bes tenê niko. Tu şixul dorim roz kevim. Wa şu şixul dorim roz kevim. Nîhad li gel birayê xwe yê 12 salî malbata xwe ya ji neh kesan pêk tê xwedî dikin. Di bin bandora rewşa bavê wan ê 80 salî yê nexweş de dayik dibêje, Ti riyeke me ya din nemabû. Loma ew ji xwendegehê derxistin da ku pêdeviyên malê peyda bikin. Û êdî vegera wan bo dibistanê bûye xewneke dûr. Silahat me got biro belkî me xwedî kin bînin ku îşa to xwe bibe. Mekteb rit de tiştek bînî mektebê şeva bi tene bes min biro way fînok. Warî bû. Way fînokê min got ji xwe re bişixulin biro xwe îşa to xwe bibin. Mecbûrê xwe min kir. Li Sûriyeyê û bi taybet li Kobanî, şer û aloziyên aborî bûne sedema ku bi hezaran zarok dest ji dibistanan berdin û berê xwe bidin karên bi ve. Li hember vê rewşê, Ofîsa Parastina Zarokan li Kobanî tekez dike ku ew hewl didin bi riya zexta li ser saziyan, çareseriyên meyande peyda bikin da ku derfetên jiyanî ji bo zarokan û malbatên wan ava bikin. Û zarê heta ku kê bişixile kêmî 15 salî be û zarê ku berî derbasî şixul be lazim e derbasî perwerdakê be ê tenmî û tehîl be pişt re derbas bibe. Ji ber ku zarê di wir de te'ride enf lefzî dibe, enf cesedî dibe tesîre binyê zariyan dike. Diyardeya karkirina zarokan li Kobanî û deverên din ên Sûrî bi awayekî berfereh zêde dibe. Beriya navçeya Kobanî tekez dike ku hikûmet niha nikare alîkariyên darayî bide malbatên hejar. Lê ew dibêje, bo kêmkirina vê diyardê wê niha li ser spandina xwendina neçarî û derxistina yasayên ku temen û demjimêrên karê zarokan diyar dikin bisekinin da ku mafên wan biparêzin. Lê bi şekil mueqet işte em ê deynin î ku nikanê herên derûrî şixule jî ji wana re çend saetan Menan bişixulin. Em niko em dikan em yanî em zanin em nikan dewlet ino bêjin mesarîfan gişkî bidê rewatiban meselen bi zariyan dê yanî vaye ewa berê jî tune bû û dewlete hîn wed'ekî xwe hîn heta niha pêş pêş da tê gav bi gav yanî em hîn ne ji tiştine derketine. Tevî hemû peyman û biryarên navdewletî yên ji bo qedexekirina karkirina zarokan, Roja Cîhanî ya Têkoşîna li Dijî Karkirina Zarokan dîsa wekî bîranîneke bê bandor derbas dibe. Di demekê de ku cîhan dorişmên parastina zarokan bilind dike, Nîhad hîn jî di nav karê giran de asê maye. Ew tenê dixwaze amûrên kar deyne, pînos û lînos hilgire û bibe endizyarek ku siberoja xwe ava bike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.